Dembaş şopînerê Orkêş FM heyama du roj û du şevan e. Pileya germahiyê gelekî nizm e. Li herêma me pileya germahiyê di heyama van du roja de daket ta 5 pile Celsius li bin sifrê. Ji bo herêma me helbet ev pileyek cemidî ye. Ji ber wê jî dibistanan sê roja betlane ragihand. Yanî tê payîn li gorî pisporên rewşa hewayê ku ev cemed heta êvara pêncşemê û sibeha roja îniyê jî berdewam bike ango bi şevê û dema danê sibeha de germahî digihêje li bin sifrê. Ji ber wê jî gerekê biçûk û mezin li rewşa xwe ya tenduristiyê miqate bin. Gelo di vê cemeda hanê de çi tedabîrên pêwîst hene ji bo parastina tenduristiya mirov? Ji bo naskirina vê yekê me berê xwe da ba dektorê zarokan, her wiha berpirsê tenduristiyê di nexweşxaneya gel a bajarê Amûdê de pizîşk Selîm Şewket û ji me re di vê derbarê de axivî em lê guhdarî bikin. Em dixwazin ewil jî pêşî em bêjin çi tehda serma li ser tenduristiya însan heye. Berî hemiştî nexweşiyê şewbê, nexweşiyê grîbê û înfluenza û bapêşê nisba wê pirtir dibe. Çima? Ji ber ev veyrûsê, ev veyrûsatana dineşitin û di cewê ku serma be. A din menaheta laş jî kêm dibe di cewê serma de û a din jî ji bo xelk xwe germ bikin şibake û deriyê xwe gelek cara digirin ê nahêlin tehwiyê ba her rû bê wilo pir bibe. Ev jî yanî em bêjin namak yanî yek deh belkî di foksekê de bin ji barî şibakê xwe digirin Şibaka wê foksahanê wê seyarahanê digirin ji bo xwe ji bo necemidin. Yek ji wan bi şewbê bi bipişke belkî her deha pê bixîne. Ev ya kelamak. A din tehda serma tunduristiya a kê heye ê meselen pişta wî dêşin çoge çogê wî dêşin. Teşenucatin spasm di edelata di çêdike, nahêl xwîn xweşik her rûbê di cewê serma de, vevana jî êşa wan û nexweşiya wan zehmettir dibe. Nexweşiyê dil û ê celta wan pê re be. Di cewê serma di xwîn tîr dibe. Û rihê xwînê şerayîn jî wilo teng dibin, teşenuc bi wan çêdibe. Ev jî tesîrek heye ser nexweşiyê dil û ê celta wan pê re ne. Ser belkî carna ser me'dê, ser gurçkan, ser tehda serma lê teqrîben dikare bêje li heme e'dayê laşê însan heye. Fedibê miro hinek tedabîran bistîne ji bo heya ev mewcehanê here. Di tedabîrê nû miro bistîne çi ye? Nû miro gelkî dernekeve di vê cewê serma de. Ne şixulekî miro dirûrî hebe, giring hebe miro dernekeve. Birayê me bihîst wê dibistan medrese jî wê sê roj Sê roj bên girtin ji bo te'del van zarokê ku dirin dibistanê neyê. A din mero go derket cîkî hesabê xwe bike, çekên qalind li xwe ke. Di malê de dibê heg li gor tiştê hebî yanî germkirin lazim e ke sobe bi sexanak be. Tebîa xwarinê jî heta dibê piçkî bixeyire, dibê xwarinê wilo germ bin û sewail bin. Marûf belkî civaka me nî kurdî de digo meselen di rojî serma de şorbe, şorba nîskê. Ev ya kenamake dibên yanî sewailê germ yanî çiqesî me ro bistînî çêtir e. Tişkî din jî yanî gelkî muhim e, yek li hindir germ e, li ber sobê jî nişkê derkeve ber serma ew ya gelkî tehdelê tê. Yek serê xwe şuştibe û derkeve ber serma tehdelê tê. Zarok carna ku dilîzin li cehdê ew li melebê baz din hayê wan jê tune li serma dixwin ev jî tehdel wan tê. Ev hinek tedabîr in wilo am in û em saxî û silametî ji miletê xwe dixwazin.